Pêncemîn Festîvala Aştiyê ya Zarokan li Kantona Tebqa bi pêşandana berhemên zarokan di roja diduwan de didome. Festîval bi dirûşma Ez zarok im ez pêşeroj im û bi beşdariya 650 zarokî dest pê kir. Bi sedan xelkê kantonê zarok, nûnerên Rêveberiya Xweseriya Demokrat û rêxistinên civaka sivîl beşdar bûn. Armanca lidarxistina festîvalê jî piştgiriya zarokan û geşkirina behreyên wan e. Zarok di festîvalê de berhemên xwe yên weke şano, govend, wênexêzî û ejenîna alavên muzîkê pêşkêş dikin. Çalakiyên festîvalê dê sê rojan dewam bikin. المهرجان الذي أطلقت فعاليته يوم أمس والذي حمل شعار أنا طفل أنا المستقبل. Xebatên festîvalê duh bi dirûşmeya Ez zarok im ez pêşeroj im dest pê kir. Zarok di vir de berhem û behreyên xwe pêşkêş dikin. Hemû berhemên ku têne pêşkêşkirin balê dikişînin ser geşkirina behreyên ciwanan. Ev festîvalên wiha ji bo zarokan dibin derfetên girîng da ku xwe tê de bi pêş bixînin û hebûna xwe îsbat bikin. تتيح الفرصة.